Dem baş zarokên delal, ez Aliye Mihemed Bore me û xelekeke nû ji koşeya keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser sêvan bêjin. Sêv gelkî xweş e. Dema em ho dixwe, wiha zeîf dibe. Tama gelkî xweş e. Sêv xweş in, wextê min ho geza wa dixwe. Feyda wa jî heye. Sêv kesk û sor in. Gelekî xweş in. Ez hez yê sor dikim bêhtir. Zarokên delal sêv yek ji wan fîkiyên yên herî belavbûyê di dinyayê de. Ji ber ku gelek sûdeyê wê hene yê ku nayên jimartin. Çi sêvê sor bin yan jî sêvê kesk bin. Destpêka belavbûna sêva ji Turka bû. Piştî wê giha hemû welatê cîhanê. Skenderê Mezin di sala 300 berî ziyanê sêv dan naskirin ji xelkê re. Ji vê yekê sêv dibe yek ji wan fîkiyên herî kevin û ji wan tiştê ku di nav sêva de peyda dibe elyaf û şekir û protînat û rûn. Di her 100 gram ji sêvan 10.39 şekir peyda dibe. Her wiha 2.4 gram ji elyafa peyda dibe û rêjeya protîn 0.26 gram e û yek ji wan sûdeyên wê bêhna mirov fere dike û dihêle rehet razê. Belê zarokên delal ez ê niha ji we re çîroka mirovê dewlemend û sê zarokên wî bêjim. Hebû tunebû, mirovekî gelekî dewlemend hebû û sê zarokên wî hebûn. Rojekî zarokên xwe kom kirin û ji wan re got, Zarokno êdî ez pîr bûme, mirina min tê pêşiya çavê min. Heyîn û malê xwe ez ê bidim wî yê ku di hundirê sê salan de ji kiryarên wî hez bikim. Ez ê malê xwe bidime wî. Her sê zarokan distê bavê xwe maç kirin û bi riyên cude de çûn. Piştî sê salan her sê bira vegeriyan. Birayê mezin hat cem bavê xwe û jê re got, Bavo, min cilê behlewana anîne. Malê ku tu bidê wan behlewana wê ji te re biparêzin. Piştî demekî birayê navîn hat cem bavê xwe û got, Bavo, min jî cilê hêjtir anîne. Ez ê wan bifiroşim û dewlemendtir bibim. Vê carê bû dora birayê piçûk. Rabû birayê piçûk hat cem bavê xwe û jê re got, Bavo, min cil ji bo zarokên sîwî anîne. Tu malê xwe bidê kî wê ew zarok bibin ên wî û wê ew zarok mezin bikê û pêş bixê. Ji bo welat bibin mirovên bi sûd. Piştî demekî bav got lawê xwe yê piçûk, Bijî kurê min, min ji kiryarê te gelekî hez kir. Heyîn û malê min ên te ne. Belê zarokên delal. Lawê piçûk ji ber ku bi kesên bêdayîk û bêbav fikirî û xwest alîkariya wa bike, ji ber vê yekê bavî wî jê razî bû û bêhtir jê hez kir û her wiha ji karê wî yê mirovatî. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî û xelekeke dî ji kes kesor bimên di xêr û xweşiyê de.